Doğuya Noraye, Leyla Polat, gazeteduvar.com. Be Kurdî Kurdistan, be Tirkî Doğuye. Le Kurdistanê her tişt xwedî çîrok e, çîroka her tiştî heye. Ciya min digot, gava me xalîçe çê dikirin, tiliyên me tiştî şî dibûn. Me bi şevan henna germ tê dida, em wisa radizan. Bîrka min digot, xizmeyên min zêr bûn, karûbarên min hebûn. Gava ez bi linkên zaroktiyê ji bo alvêrê diçûme çarşiyê, bi zanetî di kûçeyeke teng ra derbas dibûm. Li wir dikaneke piçûka pencere şîn hebû. Di hundir de çend mêran kulav çê dikirin. Kulav bi sîngên xwe dikutan. Melodiyek li ser lêvên wan, lê ne kilamek bû. Ha, hu, ha, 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 tiştekî aha bû. Hêz digirtin ji wan dengan. Kulav bi sîngên xwe dikutan. Hêjî ji xwe dipirsim. Bihayê xalîçeyên Kurdan çi bû? Bû çi? Tiştekî ku meriv bi sînga xwe bikute û çêke. Gelo tenê kulav ve yan parxanên westiyayîne. Paleyên li gel parxan, dil, gezeb. Ne tilî û pêçî, ne jî ling. Salên di hezarî bûn. Di rojnameyeke Tirkan de rastî nûçeyekê hatim. Xanimekê ji mirata Tirkan, Ajî Doğu Anadolu'ya pêşangehek vekiribû li Japonya'yı. Eleqeyeke acib dîtibû û difikirin ku li ser dinê gelek ciyên din jî ve pêşangehê li dar bixin. Tiliyên ciya min, xemlên pîrka min, parxanên wan mêran difrotin. Bi salan talan kirin û kirin ên xwe. Dengê me, stranên me, xalîçeyên me, kulav û xurçên me. Û bi hezaran tiştên din. Û helbet, axa me. Û heta keçên me. Keçên me ji me dizîn li dersî me. Bibexşînin. Belkî di baciyeke dirêj û nelazim bû. Bi îzna we werim ser meseleyê. Kitêba Lal Laleşa bi navê Nora İstanbul bir hiçtir van rojên çûyî weşiya. Li ser xêrê be, pîroz û bimbarek be. Metneke ew qas xweşe ku dixwazim ji milkê Kurdî peyvekê lê diyarî bikim. Bedew. Metneke bedew e. Hin hestin bi jibîrçûyî tîne bîra meriv. Êdî her tişt zef moderne. Hezkirin, eşq, jînxasî, mêrxasî, bêrîkirin di çîrokên qedîm daman. Roja îro tiştên entîqene ku di sindoqan da dirizin. Ji êla me bar kirin. Çûna bêvegere. Erzanî û hêsanî nirxên serdemêne êdî. Eşq îmajeke kevna çîrçîrokan e. Loma dikarim bibêjim ku ew safî eşqa ku her ristê pê hatiye neqişandin dilê merivan diperpitîne. Meriv xaziya xwe bi maşiq û aşiqê şeîran tîne. Şeîreke bala zimanekî têra xwe petiyayî. Û entelektueliyeke têr û tijî. Lê belê tiştek heye ku meriv hema di ciyê xwe de sar dibe dilê merivan jê dişke. Doğu çi ye? Cûreyekê teşiyê ye yan navê xwarinekê ye? Doğu çi ye? Qeyna vê gîhayekî ye yan yê çemekî? Ez xwe davêjim bextê we. Hûn bibêjin. Doğu çi ye? Ez naxwazim pirsa ku dere li belêv jî bikim. Salên nodî metnên Murathan Mungan çi çîrok çi şîr piştaxwe spart bûn mistîsizma doğuyê. Ev yek di şîra Tirkî de deng û rengekî nû bû. Herkes di wê atmosfera da bûbû cîranê Şehrazadê bi şehriyar re araq vedixwar, bajarê wan li quntara ciyayê kafê bû. Di paşila me hemûyan de çîrokên qedîm hebûn. Li aliyê Tirkan her tişt güllük gülistanlık bû. Lê rastî ne ew bû. Ne hewceyê bi bîr bixim, wan çağan li doğuya Murathan Mungan derî nemabû ku li mirinê lê nexistibû. Murathan Mungan li pêşangehên elîd, xalîçe, kulav, morî mircan û rengê me difrotin. Reng û dengê me. Nabêjim ên me Kurdan. Ên hemû kêmîneyan. Kêmîneyên ku niştecihên Kurdistanê bûn û ji hemû çîrokan û şîran qedîmtir bûn. Lê niha navê warê wan doğu bû. Helbet bi demê re em jî mezin bûn. Haya me jî ji dinê çêbû.
Wê bavo mesela ne evqas hêsan bûye, bi plan û proje navê warê me kiribûn doğu. Metinkarî, fanon, sayîd, kolonî, kolonyalîzm, hişmendiya ku hatiye kolonize kirî, hînwekîdin. Rehê nivîsê rê nade jêgirtinan filan bikim, û hewce jî nîne. Fanon bibêje çi ye, nebêje çi ye. Em êdî dizanin çi anîne serê me. Tam divê navê da ne hewce ye em bi reflekseg agresîv bersiv bidin kolonyalîstên xwe jî. A rast hiç ne hewce ye, em bersiv jî bidin. Lê ku lazim be jî em dikarin bi rê û rêbazên zanistî, bi argumanên zex, bi delil û isbatan bersiva wan bidin. Bibêjin ku ev der Kurdistan e, û doğuya kula çavêtê ye. Velhasıl ku devê pitpitêkê bigirim, helbet lallaleş ji min û ji me gelekan zêdetir serê xwe bi van meseleyan êşandiye û têra xwe antikolonyalîst e. Ev ne pesindayîne. Pratîkên wî, wêşangeriya wî, şairtiya wî, sekna wî, hew. Sedema vê nivîsê risteyên li jêrin. Doğuya sorulmuş soruların cevapları. Acıtan, kanatan ölüm ile yaşam arasında sarkıp sallanan masalımsı bakır anlatıdır. Dirliğin hayat suyu, söz ki her söz doğuda taşa kazılır. Diz boyu toprağa kazılan mezar taşının bize nasip olan tarafı yazılı gün yüzü. Göçmüşe kalansa dünyanın yazısız öbür yüzü. Ev diskur, diskura zimane Türkiye. U mehemuyan li bakur bi Türkî dest bi xwendina edebiyatê kir. Kodên me yên ziman di destpêkê da ji aliyê serdestên me ve hatin şêwandin. Me jî bi salan çi qas ji me hat hem bi refleksên politîk, hem jî refleksên zimanî li ber xwe da û hêl da ku ji wî kirasî xilas bibin. Piştî dem û dewranan doğu ji ku derket. Doğu di zimanê Türkî da bi tenê ne temsîliyeta aliyekî coğrafiye. Ku welatê me parçe nekiribana, doğuya wan ê qeyserî filan bûya. Doğu di zimanê Türkî da rasterast îşaretê li Kurdistanê dike, inkarê dike, şer dike, xwînê jenosîdê dike. Em dikarin hezar tiştî lê zêde bikin. Ev nivîs niyet naxwîne. Dibêje ku madem em ê piştî ewqas dem û dewranên xedar, piştî ewqas li berxwedanan vegeriyana herî pêşiyê, keda me bi kêrî çi hat. Madem em ê bibûna doğuya norayê amîstîk. Ew zimanê ku navê min înkar dike ye, çawa bibe xuşk an birayên zimanê min. Leyla Polat, gazeteduvar.com